Entegrasyona demokratîk tê wateya ku kom, saziyên civakî yan hêzên leşkerî di nava pergala dewletê de baweyekî demokratîk li gorî zagonan, mafan û prensîpên hevbeş beşdarî rêveberiyê dibin. Di rewşa Sûriyeyê de entegrasyona demokratîk dikare wateya vê yekê bide ku hemû pêkhateyên civakê, Kurd, Ereb, Suryan û her wekî din di nava saziyên dewletê de cih bigirin bê ku nasname an jî mafên wan werin tunekirin. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê yek ji mijarên girîng pêvajoya entegrasyona saziyên Rêveberiya Xweser bi yên hikûmeta demikî ya Sûriyê re ye. Ev pêvajo piştî îmzekirina peymana di navbera Qesedê û hikûmeta demikî de dest pê kir û hêdî hêdî sazî entegre dibin. Li bajarê Kobanê jî ku bi salan bi riya pergala Rêveberiya Xweser gel xwe bi rêva dibin, hîn sazî hatine entegrekirin. Wek, şaredarî, Rêveberê navçeya Kobanê û yê herêma Kobanê ku di çarçoveya xebatên entegresyonê de hatin diyarkirin. Lê li aliyekî din hîn gelek sazî hene ku neketine nava pêvajoya entegresyonê û li benda biryar û zelalkirina rewşa saziyên xwe ne û hîn sazî jî di nava danûstandinan de ne. Di heman demê de heta niha xebatkarên van saziyan li ser erka xwe ne û karê xwe bi rêk û pêk didin meşandin. Di vê çarçoveyê de gelek pirs hene. Saziyên ku hatine entegrekirin çi guhertin tê de hatine çêkirin? Berpirsiyar vê pêvajoyê çawa dinirxînin? Saziyên ku hîna nehatine entegrekirin sedem çi ye? Û ew di derbarê entegresyonê de çi difikirin? Ji bo bersîfa van pirsan, em ê di vê dosiyê de li ser rewşa saziyên entegrebûyî û yên ku hîna li benda entegresyonê ne rawestin û nîrinên wan ji we re rakînin. Ji li taybetî li Kobanê jî piştî saziyên eskerî, piştî hêza hundirî derbasî saziyên ê îdarî bû. Ji xwe saziya yekemî jî em bêjin şaredariya Kobanê bû. Şaredarî jî ji ber ku rastî jî şaredarî em dikarin bêjin temsîla gel dike, kar xebatê gel dike, xizmeta gel dike. Ji bona wê jî îndîmaca yekê ya ku di milî hikûmetê de hate çêkirin Şaredariyê Kobanê bû. Ji xwe piştî şaredarî ku îndîmaj bû, bi rastî jî em bêjin sîstema wê çawa berê rêveberiyê xweser çawa karî îdarî dike. Ji xwe heta niha tu guhertinî hane di milî milî nîzam daxilê de nehatî çêkirine. Çawa berê ser kar dikin di gor madî 107 careke dînê beledî bi wî rengî kar xebatê xwe dike. Ji xwe piştî ku me got ev entegrasyon hate çêkirin jî rastî jî beledî rêverberî hate guhertin, meclisa tenfîzî hate guhertin. Ji xwe kesên hane ku niha meclisa tenfîzî ji kar dikin heft kes in tevî rêverberî, şaredarî û encîgir û pênc kesên ku di tenfîzî de kar dikin pênc heft dibin heft kesan. Ji bona we jî niha kar xebatî ku tê kirin bi taybetî xizmetên hane di bajêr de tê kirin, karî hanî ku di bajêr de tê kirin. Ji xwe berê îdara hane ku berê di kar xebatê şaredarî dikir jî wana jî gelek kar xebat kiribû ji bona vî bajarî. Lê em jî hatin rastî jî ku em berdewamiya ku wan kar xebat çawa dabû destpêkirin bikin. Di milê entegrasyonê de rastî jî wekî ku tê xwestin, wekî ku çawa kar xebat bi awayekî baş were kirin, bi awayekî ku hîn bîtir tê xwestin were kirin. Bi taybetî niha di şaredariyê Kobanê de wekî jin çawa rêverberî vî karî dike, ev ya jî tiştekî balkêş e yanî ji bona jin, ji bona kar xebatê ku jin ev qas sal nekirî. Rastî jî di jin di her warî de xwe pêş xistibû, di milê siyasî de, di milê eskerî de, di her warî de. Di milê îdarî de hîro jî ji xwe gava yekemîn ku li vê derket entegrasyon hate destpêkirin di milê îdarî de ji xwe hîro wekî seroka şaredarî li vê derkê em kar xebatê dikine. Lê wekî ku tê xwestin rastî jî bi awayekî baş bi awayekî rastî jî ku em kanibin çawa xwedî li vî miletî derkevin, çawa kanibin xizmet bikin li gor derfetê hane îmkanî hane dest beledî de heye kar xebat bi vî rengî halî hazir tê kirine. Belkî Çavê her kesî li me ye ku projeyên hane herî mezin ji bona gelê Kobanê em bidine destpêkirin. Lê ema hîn heta niha de ji milî Helebê de ji milî rêverberî me ye ku çawa îdarî beledî Kobanê tevlî meclisî. Meclîsê Giştî yê Helebê bûye hîn heta na ti alîkarî madî yanî wekî mîzanî îstismarê ku ji bona beledî xesis bikin tune. Tenê niha beledî îtîmadê xwe dê ser karî îradatê xwe hane ku Ji bona xizmetê gel tê sandin ji milê rizqetan de, di milê mixalefatan de tenê xwe bi vî rengî bi rê ve dibe. Ev ya jî gişkî deyînê ku rastî jî hinekî di milê projan de lewazî çêbibe lê ema demê pêş de gor karî hanî ku tê xastin ji bo ku em kanibin hîn bîtêr gelek projeyên hane ku berê mayî nehatî temamkirin ku em kanibin temam bikin. Ji xwe ev ya jî wê daxwaz were kirine, daxwaz ji Helebê were kirine ku Mêzanî taybet ji bûna Kobanê were veqatandin ji xwe her kesek zanê Kobanê taybetmendiyeke xwe heye. Kobanê di milî gelek gelek deveran di milî şer de hatî derbaskirine, di milî êrîşan de, di milî dorpêçkirine hatî derbaskirine, koçberî lê çêbûye, dexteke herî mezin di hundir bajêr de çêbûye. Di encamê de gelek xerabînî ziftan hatî çêkirine, gelek cihên hane wekî hedîqe, wekî şitilge. Ji bo ku em kanibin careke dînê çawa çêbikin, careke dînê sererast bikin, ev yê jî gişkî dem pê gerek e, wext pê gerek e ku em kanibin hinekî sererast bikin. Lê ema karê xwe yê rojane, karê xwe yê rotînî wekî ku tê xwazin xizmetê gel di milî nezafê de, di milî serif sihê de, di milî avê de kar bi vî rengî tê destpêkirine. Ji xwe entegrasyon me got yanî entegrasyon eger bi awayekî demokratîk be, eger mafê her kesî tê de were parastin ev wekî demokratî yanî bînî ku em dibêjin were yanî bibe rastî jî ne xerab e ji ber ku rastî jî biryareke ku tu bi hebûna xwe, tu bi îrada xwe, tu bi zanebûna xwe, bi saziyên xwe tu tevlî dibî ne ku tu bi me'nê hane ku tu têy helkirin yan ku tu têy tunekirin. Na, te wekî sazî xwe heye û tu tevlî entegrasyonê dibî wekî demokratî, wekî kar xebat çawa bi hev re tensîxkirin, dayîn sandin. Lê ema te li bajarê xwe kar xebatê hane ku tê kirin, te bi vî rengî bikî. Wekî niha şaredarê niha bi vî rengî tê kirine. Kar xebatê me, hevalên berê, kesên ku berê di şaredarê de kar dikirî, her kesek ser karê xwe, her kesek karê xwe dike. Tenê di milî tensîxê dayîn sandinê me bi Helebê re, di milî kar xebatê, di milî tiştek pêwîst bê. Di vî milî de em bi hev re dayîn sandinê dikin û rastî jî ku eger sazî dîn jî giştî wekî şaredariyê şaredariyê Kobanê em bêjin di milî entegrasyonê de cî bigire bi awayekî baş bi awayekî ku rastî jî mirov dikane bêje bi awayekî demokratîk niha bi vî cavî tê lê nihêrandin û niha jî bi vî rengî yanî şaredariyê Kobanê bi vî rengî kar xebatê xwe dike. Kar xebatê entegrasyonê em bê hetanî roja me îro ji xwe em bê gelek sazî û dezgeh em bê hatine entegre kirine. Di vê derê de em bê destpêkê ku em bê entegrasyon hate çêkirin di asayîşê de bû û heta niha jî em bên hîn rengekî rasterast nehatî dawîkirine hîn em bên kar xebat li ser tê çêkirine lîwa îhane ku hatine avakirine çi di alî Şêxler de dibe çi di alî em bên Serînê Çelebî de dibe û her wiha deverên hane dîtir de lîwa têne avakirine careke dînê ji bo perwerdehiya wana em bên kar xebat tê çêkirine ji bo hîn endamên hane ku têne xwestine em bi careke dinê em bên kar xebat tê çêkirine û her wiha em bêjin li vê derkê careke din beledî di vê derê de kar xebat li ser wana jî hate çêkirin ew jî entegre bûn yanî cara yekemîn e em bên di hikûmeta demkî de wek hevalê jin careke dinê heval Almas Rûmî em bên hate em bên pêşkêşkirin ku di vê derê de ew jî kar xebatê xwe wek seroka belediyê li Kobanê Em bên kar xebatê xwe bike û her wiha careke dinê mudîr nehiyê em bê û her wiha em bên cîgerên wayî hatine diyarkirin her wiha mudîr mentiqa li Kobanê em bê hate em bên derxistin û careke dinê cîgerê wî hate diyarkirin û hîn kar xebat em bêjin berdewam e di halê entegrasyonê de dîsa jî em bên yanî saziyên hane ku mane em bên kar xebat li ser tê çêkirine çi di warî aborî de dibe çi di warî. Em bên kehrebeyê de dibe çi di warê deste û careke dînê kar xebatê jin de tê kirin. Ew jî careke dînê kar xebatek li ser tê çêkirine, komîte hatine avakirine, komîteyên hevbeş yanî di alî hikûmetê de û careke dînê li vê derê komîtek hatî avakirine ku ew jî careke dîn bi hevdir re kar xebatê entegresyonê bidine diyarkirin. Ji xwe me got yanî hêdî hêdî kar xebat û dezgeh hîn têne em bêjin entegrekirine. Di vê derê de wek em bêjin desteya jin jî ew jî di nava vê hikûmetê de em bê hîn nîqaş têne çêkirine, civîn, hewldanên wê têne çêkirine ku ew jî careke dînê bi mudîr mintîqa re û her wiha em bêjin kesên hane eleqedar re ku careke dînê kar xebat were çêkirin ew jî wek desteya jin ku em dikanibin di nav entegresyonê de cî xwe bigirin. Yanî pêwîst e li gor şert û mercên hane heyî ku çi dibin bira bibin wek em bêjin desteya jin dibe û her wiha wek saziyên hane dîtir dibin. Yanî niha 90% di nav em bêjin sazî û dezgeyên me de yê rêverberiya xweser de piranîn em bêjin hevalê jin kar xebat didine meşandin. Niha te li rengî em bêjin perwerdehiyê em bêjin binêre di wê derkê de jî 90% hevalê jin kar xebatê didine meşandine. Em bên hîn em bêjin nîqaş hîn civîn yanî di vê derê de nîqaşat û em bêjin careke dînê hevdîtinên me em bêjin bi mudîr mintîqa re bi careke dînê bi cîgerên mudîr mintîqa re carekê hevdîtin çêbû ku em jî dikanibin di nav hikûmetê nû de cihê xwe bigirin û careke dînê yanî belkî rast e guhertin û veguhertinê nêv werine çêkirin yanî ji desteya jin bibê em bê navekî dinê yanî helbete kar xebat li ser tê çêkirine ku bi rengên hane heyî yanî çawa ku em bêjin li seramserî Sûrî çawa ku jin careke dînê kar xebatê xwe bi rengekî rasterast di nava hikûmeta demkî de cihê xwe bigire em jî wek desteya jin em dikanibin û hewldanên me hebin ku çiqas ka saziyên me yanî niha girêdayî me ofîs hene yanî gelek ofîsên hane ku ji bo kar xebatê jin ji bo parastina zarokan ji bo em bêjin saziyên hane dîtir ew jî ku careke dînê kar xebatê xwe bidine meşandin yanî danîngehên hane ku heyîne ew jî girêdayî desteya jin in ku em jî dikanibin bi rengekî ku em bên layiqî jin bê ku ew jî dikanibin di nav hikûmeta Sûrî nû de cî xwe bigirin. Yanî her kes jî pirsa vê yekê dike ye wê mesîrê me di hundir saziyê hikûmeta demkî de çi bibe ye. Yanî di vê derkê de me got yanî pêwîst e ku çi dibe bira bibe di hundir em bêjin entegresyonê de çi em bêjin hevalê jin dibin çi hevalê xor dibin pêwîst e yanî em parastina vê yekê bikin ku her kesekî ku bi salan e tecrûbeyê xwe heye parastina vê yekê ji bona we kesana were çêkirin ku ew jî dikanibin di nav em bêjin entegresyonê de cihê xwe bigirin. Em bên me got yanî niha di perwerdehiyê de sazî û dezgehên me hane heyî de 90% me got hevalê jin kar xebatê didine meşandine. Yanî niha ku rewdat werine girtin yanî sibe de di siba wê em bêjin va dayika çawa kar xebatê bike ye. Dibîstan hene li gundan in wê çawa zarokê xwe li wir li kê derê deynê ye ku dikanibe ku ne rewda bin ne hedanê bin yanî çawa wê careke dînê kar xebat bide diyarkirine. Di vê derê de pêwîst e ku li vê derê em bêjin careke dinê di hikûmeta demkî re nîqaş were çêkirin yanî çawa ku li deverên hane dîtir rewda hene hedanê hene yanî sîstemekî vê tê diyarkirine. Ne ku em bêjin wê were girtine û careke dînê wê her kes herê mala xwe ye yanî va tişta nê qebûlkirin ji ber ku em bêjin di rewda jî û hedanê jî û saziyên me yên hane heyî jî tecrûbeyên hane ku çêbûne jî bi rengekî em bêjin wê derbasî Nêv hikûmeta demkîn were çêkirine. Yanî pêwîst e ku hîronî nîqaşên hane ku têne çêkirin, careke dînê hevdîtinên û nîqaşatên hane ku çêkirin, ew jî me got bi rengekî layiqî jin careke dînê di nav hikûmeta demkî de ku jin jî dikanibê kar xebat bike. Yanî ne mumkîn e ku hîronî em li vê derkê hedanê bigirin, rewdatê xwe bigirin. Her wiha em bêjin saziyên hane meydên girêdayî jin ku di vê derê de em dibêjin jin nîvî civakê ye. Helbete jî di nêv saziyên me de yanî piranîn hevalê jin kar xebat dikine, tecrûbeyên xwe hane ku bi salan hene. Yanî di vê derê de kar xebatê wana bê sekinandin. Yanî vaya jî ne mumkîn e ku jin dikanibe di nav hikûmeta demkî de kar xebat bide meşandin. Yanî niha em li entegresyonê heyî ku em dinêrine bi rastînî jî yanî me got belkî li di gelek ciyan de yanî ku rol û misyona jin tê tune bê wê pir tişt ne neyînî bi xwe re nî bîne. Yanî çawa ku hîronî di nav hikûmeta nû de yanî me got yanî di nav rêverberiya xweser de bi salan e kar xebatên hane ku jin didê meşandin, tekoşîna ku dike ye, çi di warî aborî de dibe, çi di warî leşkerî de dibe, çi di warî diplomasî de dibe, çi di warî siyasî de dibe, di hemû rengên jiyanê de careke dînê jinê para xwe ji vê yekê. Girtî dest e. Lê bi rastînî demê hane ku em bêjin entegrasyona hane ku demokratîk ku her kes dikanibe sîstemekê bi hevdiranî bide meşandin yanî kes kesî tune neke li hemberî xwe dem cihane ku em dibêj entegrasyona hane ku em dibên her du alî careke dînê hîronî di kesan bi hevdiranî îtîfaqî kirî ku li vê derê jî ku bi hevdiranî demij bibin ku em bêjin aliyek aliyekî tune bike Vaya wê xeteriyake mezin bi xwe re bîne ye. Hîronî li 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 ser rûyê erdê min hevdîtinek demê ku hîwareke, demê ku nîqaşeke, devê demê ku entegreyeke ku em bi hevdiranî didine meşandin pêwîst e bi rengekî demokratîk bê ti kes kesî tune neke yanî di vê derê de wê ew bi rengekî baş were çêkirine. Lê bi rastînî ku me got jî bi rengekî ney baş bê, bi rengekî yekalî bê, careke dînê karxebatên hane ku têne çêkirin, hilbijartinê ku werine çêkirin, careke dînê em bê kesên hane ku dixwazin di nav hikûmetê de kar xebat bikin, helbete yanî em bên kar û xebat û tiştên hane, tecrûbeyên hane ku hey, pêwîst e ku di vê derê de hevdi bigirê her du alî hîronî ku çawa me got yanî bi rengekî demokratîk, bi rengekî wekhev, bi rengekî edalet, Wê va entegrasyona herê dawî ye bi rengekî herî baş û layiqê her du terefan bê ye. Ku her teref hîronî ku li hev nekin, ku bi rengekî ney demokratîk bê, bi rengekî ku her du alî hîronî bi hevdiranî kar xebatekê nedine meşandin bi rastînî wê Sûrî berve xetariyake mezin wê herê ye.